اما بین سر مثلا آزادیان به تایبەتی جی آزادیا ئینتەرنێتێ li kîjan welata çiqasî ew azadî heye rapor di derbarê wê de hatine amadekirin. Saziya Civaka Sivîl ya Amerîkî bi navê Freedom House azadiya înternetê li gelek welatan gotiye sînordar e. Tirkiye li ser asta heftê û du welatan di rêza pêncî û şeşan de ye ango rewşa wê gelekî xerab e. Freedom House rapora azadiya înternetê ya sala 2025 belav kiriye li gorî raporê azadiya înternetê li seranserî cîhanê di nava 15 salên dawî de berevpaş diçe rêzbendiyek jî çêkirine em ênha bi hev re wê rêzbendiyê bibînin. Li heftê û du welatan bi giştî heftê û du welat divê raporê de hatine nirxandin. Rewşa 27 welatan ne baş e duwarê azadiya înternetê de. Rewşa 17 welatan jî weke baş hatiye destnîşan kirin. Em ênha berê xwe bidine rewşa Tirkiye. Di wê rêzbendiya heftê û du welatan de Tirkiye di rêza pêncî û şeşan de cî digire ango rêzeke xerab e dor sira Tirkiye. Tê wê wateyê ku azadiya înternetê li Tirkiye gelekî sînordar e ji xwe dozên ku mesela peyamên xelkê yên li ser medyaya civakî de têne vekirin nîşana wê yekê ye yanî kes li Tirkiye nikare bi azadî peyamên xwe li ser medyaya civakî belav bike. Ji 100 puanî weke puan danîne ji yekê heta sedî. Tirkiye 31 puan wergirtine di mesela azadiya înternetê de. Kîjan welat herî azadin di înternetê de welatiyên wan dikarin her tiştî bibêjin bêyî ku rastî tu pirsgirêkan werin İzlanda, Estonya û Şîlî. Ev her sê welat weke welatên herî azad duwarê înternetê de di rapora Freedom House de cî digirin. Welatên herî xirab İran e yek ji wan, Çîn e pey İranê de û piştre jî Myanmar e ku ewana jî her sê welatên gelekî xerabin di mesela azadiya înternetê de rapor îsal li xwe digire ango sala 2025 li xwe digire û rêzbendiyekê ji wan welatan re çê dike ka rewşa azadiya înternetê ku rengekî azadiya derbirînê ye li wan welatan di çi astê de ye.